Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de suretê Maîde ayeta notî de dibe ya eyyuhellezîne âmenû ey ehlê îmanê innemel xemru vel meysîru vel ensâbu ricsun min amelî şeytan feştenîbûhû leallekum tuflîhûn. Dibe muheqeq Araq gelê ehlê îmanê bang li ehlê îmanê dike. Araq, qumar, pût, fal avana pîs in ji sinatê şeytan xwe jê dûr bikin. Ev araq êdî nabê wa çi dibê bila bibê. Tiştê ku aqlê însanî dibin bîra bê, vodka bê, şampanya bê, vîskî bê, araq bê, esrar bê, eroîn bê, çi dibê bila bibê. Hemû pîs in sinatê şeytan. Hûn ê dibînin ha bayê hatine vê dê va araq vexwariya. Bêje dewlet ji wara araqê çê dike. Hûn dibînin bi seda şûşe li vê dirê ne. Wên vexwin vê jehrê ziqûmê vexwin wa bêjine ve dira. Mesela ev di van nêzîkan de beriya nam ne deh roja agir bi vê daristanê xistin. Hûn dibînin? Wê vexwin û avêjina vê derê. Ez ê tu nikarî. Ji xeynî yê ku şikestî. Me de bê çiqas şikestin e. Ez şanî we bikim gelî temaşevanan. Ha hûn ê dibînin. Mesela şûşe Iraqî. Ev qayê şikestî ne. Mesela bi sedan e. Mesela vexwarine ziqûma bêtine vê dirê. Ana wê serxweş bibin, aqilê wayê çê, wê qeza bikin, wê xelkê bikuşin. Peyre dewletê werê wa girê. Ey dewlet, tu vê Iraqê ji ware çê dikê? He? Tu serbest dikê. Allah Teala dibê pîs e, sinatê şeytan e. Xwe jê dûr bikin. Dewlet xwe jê dûr nake. Dewlet vî sinatê şeytan çê dike. Ê kî vî dewletê têne ser rêveberî û yönetimê? Ev millet raya xwe oya xwe dine wa partiya. Heh, hûn dibînin reş bûne. Agir va de ketiya. Min şûşe Iraqê. Min havayeke nû heye. Heh. Anha wîrdor li ba dira tije ne. Hûn bînin. Şûşe Iraqê. Heger İslamê bigotana Iraqê vexwin serbest e. Yanî welew ferz jî nekiribe ama gotibane serbest e. Va Iraq vexwariye, va dewletê kafir e. Wê bigotane naya vê Iraqa zerar çima di İslamê de heye. Ji bo ku zimandirêjayiya İslamê bikin, heqaretê li İslamê bikin, wê gotibane çima di İslamê de Iraq heye. Ê ne vayê êdî Allah Teala yasak kiriye. Dibê pêçe sinatê şeytan e. Xwe jê dûr bikin ew xwe jê dûr nakin. He hûn ê dibînin. Wên vexwe navêjine vadir. He. Hûn ê dibînin. Avan devera jî hemû fabrîqe ne. He, fabrîqe ne. Ev fabrîqa mesela her yekî sinaetekî çêdike. Evana hemû demir dihelênin. Allah Teala dibê me hesin şiyandiye hesin. Allah Teala dibê me hesin şiyandiye. Tê de zerareke dijwar heye û gelek menfîet jê re ji insana re hene. Û me kîtab jî şiyandiye. û me mîzan jî şiyandiye ji bo ku pê bi heqî bi edalet hukm bikin. Allah Teala di hemû tiştî de pîvanek mîzanek daniye. Ew ne dibînin gelî temaşevan. Mîzan Allah Teala, qanûn û nîzam Allah Teala divê ku em pê emel bikin, wextê ku em pê emel nekin aha vayê hûn ê dibînin netîceyê. Salê bi hezara însan ji ber vê îçkiyê serxweş dibin û nexweş dikevin û hevdû dikujin û qeza dikin, dewlet dengê xwe ji vê re nake. Dewlet musade dike. Fabrîqat veke. Êdî van melayê ku li hesabê dewleta layîq û demokrat di bin emrê wê de ne, wê bê gelê gundiya îçkî pîs a. Tiştekî xirab a. Xwe jê dûr bikin. Ê tamam tu gotina ji gundiyan re dibêjê tu dibê elaqê nevexwin. Ê ey mala ê de ji dewletê re jî bêje. Be ey dewlet tu vê îçikê tu çima çêdikê? Çima tu difiroşê miletê xwe? Çima tu vê qumarê serbest dikê? Dewlet li vê derê Vergiya xwe jê distênê. Ji wê îçkiyê, ji wê qumarê, ji wê faîzê, ji wê zinayê. Malayê bê zina pîs e. Tamam pîs e rast e. Ê dewlet zinayê serbest dike. Malê zinayê vekiriya û li wê dirê wa pîreka dide firotin. Pera ji ser wa qezenç dike. Araqê difiroşê, qumarê dileyîzênê jê tê firotin. Ev mala Behsa pîsbûna Iraqê û îçkiyê û zinayê dike lê ew dewleta ku zina serbest kiriye, îçkî serbest kiriye, qumar serbest kiriye ji wê re tu gotinê nabêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê vana hemû lenet li we hatiye kirin. Nê go vexwê tenê, ê go çêke, ê go ruxseta wê bide, ê go reklama wê bike, ê go hemaltiya wê bike, ê go biesirên, ê go nobeta wê bigire, ê go îmze bavêje de hemû jî weke hev gunehkar in. Êdî vana nîvê hedîsê dibêjin, nîvê hedîsê nabêjin. Pîse sinatê şeytan e. Kinê wê pîse sinatê şeytan e. Allah Teala bîçkî bi qumarê edawetê û kîn û buxdê têxê nava insana da. Me ji zikrê Allah Teala û ji nimêjê me meşgul dike. A me zina araq vexwar ya vê tê vê dê kesek behs me dam lewitandina. Tu nikarê li vê dê rûnê. Qebza xwe bavêjê. Mezine tikke ji van araqvexwanê yani tiştekî nabêje. Heger gava serê Müslümana bana, Müslümana wilo kirbana, Müslümana içki vexwar bana û di İslamê de içki serbest bana, hey gotban mezine halona. E vaya İslamê yasak kiriya ba sera we hûn dibînin sera xwe. Mezine Ana mo bidê he belkî 10000 3000 şûşe Iraqê me me bidine. Mezine derdora xwe dilewitêne. Musluman derdora xwe nalewtênî. Eraqvexwarê pîsê ji riya Allah Teala derketî yê ku bi sinatê şeytan ve meşgûl in, hew derdora xwe dilewtênin. Hûn dibînin? Eraqvexwarî, jehrvexwarî me di xêr xweşiyê de. Tabî ne sûncê wa ye, sûnc sûncê dewleta layîq û demokrat a ku serbest kiriye ji wa re. Sûnc sûncê dewletê ye. Bila dewlet serbest neke. Ji xwe dewletê sed sal berê qanûnê kafir anîn, îçkî serbest kir. Qanûna Allah Teala rakir, çû qanûnê beşerî Kira hukm da di netîceyê de ava hûnê dibînin bê çi dibe çi nabe. Me di xêr û xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me hanî dawî eva. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbil alemê.